Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama civak û bawerî dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me di derhema edalet û bandora wê li ser avakirina civakê. Bêgoman hege mirov dên û bala xwe bidê Qur'ana pîroz. Tê binerê Xwedê Teala gelekî ev şanaya, ev xuluqê pîroz aniye ziman di gelek ayetin pîroz de. Her wiha Pêxember aleyhî selatu weselam di derhema mijara ku îro em tê de gelek quwetî li me kirine. Ji bo xatirê em nas bikin bê edalet çi tişt e û çi giringiyê wê di avakirina civakê de hene. Qur'ana pîroz bi çi awayî erênî kiriye di rewşa giştî de di mijara edaletê de û gelek pirsin din jî rengînî giranbuha hene em ê ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me Seydayê Mihemed Emîn Derwêş, Serokê Encûmena Olî ya Dêrikê, mêvanê me ye. Em jêr dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama civak û bahwerî. Gelek spas Seyda, ez jî gelekî spasiya te dikim ser vê derfeta îro te dayî me ku em karibin gotinê baş, gotinê xêrê em li ser vê kanala Rojava em dik bikin înşallah. Bi rastî jî Seyda em jî kêfxweş in dema gotin li me dibê mêvan û çavê beşdara jî û temaşevana jî li we digere da van bersivên van pirsa ji devê we bibîze û da ew jî dilê we di vî awayî de rehet bibe. Ji xwe wek ku me gotî mijara me di derhema edaletê de ye. Gelo li gorî ola Îslamê pênasiya edaletê çi ye û bi çi awayî cudakirin an guhartin dikevên navbera têgihên din de di edaletê? Em li ser vê mijara hinê yanî bi rastî jî mijareke gelekî giring e. Mijareke em karin bêjin civak yan jê jiyana li ser gerdonê tê avakirin. Ji wê giringiya wê ya zêde Xwedê Teala navek ji navê xwe kiriye edl. Edl jî wekhevî ye. Yanî gava miho mîzînekî dideynê di aliyê mîzînê hene te ev her du aliyê ha gava weke hevdû lê tên kêm û zêdeyî tê de nîne, alîk ji aliyê dî zê ne zêdetir e, ev dibe edl yan jî wekhevî. Xwedê Teala gava insan xuliqandiye, ji destpêka xulqeta insan ve di her nefsa her insanekî de tiştek heye insan dixwaze yan jê hezkirina wî ji nefsa wî re. Dixwaze her tişt ji wî re bê. Yanî çiqasî ji xwe re dixwaze naxwaze belkî xeyrî wî wile jê re bê ya naxwaze tişta destê wî de bigihê xeyrî wî ne. Ji vê yekê Xwedê Teala ev sîfeta hinê, ev exlaqê hinê çê kiriye û bang jî kiriye di Qur'ana pîroz de. Dibêje Xwedê Teala dibêje Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yanî erê ew taybetmendiya di nefsa insan de ya ku dixwaze her tişt ji wî re bê û gelek cara ev taybetmendiya hinê yan jî ev exlaqê hinê ku di dilê insan de di nefsa insan de dike ku dijberî çêbibe, dike ku şer û pevçûn çêbibe, dike ku nakokî çêbibin di navbera insana de, Xwedê Teala xwestiye ku çareserîk. Ji vê ji vê exlaqê hinê re ya ku Xwedê Teala naxwaze ku çê bibe, de ji bo şer û pevçûn navbera insana de çê nebe, Xwedê Teala wekhevî çêkiriya. Yan jê banga wekheviyê kiriya. Dibêje Xwedê Teala biryarê dide ku hûn li ser exlaqê wekheviyê bimeşin. Hûn wekhev bin. Yanî çilo tu ji xwe re dixwazê, tu ji birayê xwe re jî bixwazî. Çilo tu dixwazê tu maldar bê, tu bixwazî birayê te jî weke te bê. Pêxember aleyhî selatû selam ev tişta hinê em tev de zanin ku bi baweriyê ve jî girêdayî ye. Bêje la yu'minu ehadukum heta yuhibbe li axîhî ma yuhibbu li nefsihî. Gava ku insan tişta ku ji xwe re dixwazê ji xeyrî xwe re jî dixwazê ev dibe edalet. Ev dibe wekhevî. Gava insan zulmê neke, gava insan te'dariyê neke, mafê birayê xwe nexwe ev dibe edalet ya ku civak weka me gotî li ser tê avakirin. Heger çi civakê de edalet yan jê wekhevî nebe, berê vê civaka hinê li xirabûnê ya, yan jê berê vê civaka hinê li tevlî li tevlî heviyê ya, yan jê li nakokiya û şer e. Belê. Rastî wek gote anî ziman yanî eger mirov dên û bala xwe didê civaka têmnerê civak netibte ye. Yanî bê hedan e, bê tebat e. Lê belê dema ku edalet di civakê de peyde bibe, wê tebat û hedan jî di civakê de peyda bibe. Ji bo vê yekê em dixwazin em bipirsin, giringiya edaletê di milê tebat û hedana civaka civaka de û ya gelan de çi ye? Me destpêkê de jî got, her civakek heger em bixwazin civaka me yan çi civaka heyî li ser esasekî rast, li ser esasekî qewîn yan esasekî bi hêz werê avakirin, ji ber ku gava civak ne li ser esasê rast werê avakirin, berê wê jî li xirabûnê ye. Rast. Heger em bixwazin civaka me li ser esasekî bi rastî werê avakirin, divê çi hebê? Destpêkê de divê wekhevî hebê. Divê edalet hebê. Gava ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Ma xelaqallahu semawati wal arda illa bil heq. Yanî çêbûna erd û ezman, çêbûna kesê ku di navbera erd û ezman de jî insan, her mirov ji hemû nefsa û ji hemû ol û baweriya gava Xwedê Teala ev insanê hinê xuliqandiya, ev insanê hejî civakekî çê dikin, Xwedê Teala dibêje min ev kesê hinê erd û ezman yê ku ser ware û bin ware min li ser heqiye çêkiriye. Li ser edaletê çêkiriye. Heqî di vir de tê wateya edaletê. Wekheviyê, edaletê. Belê. Madem avakirina erd û ezmana, çêbûna insana weke ku Xwedê Teala di Quranê de dibêje li ser heqiyê û li ser edaletê çêbûye, Mana wê ew Xwedayê ku ev însanê hinê çêkirî zanê çi wî rast dike. Çi vê civaka hinê rast dike. Çi vê civaka hinê berê wê didê heqî û qenciyê û xêrê ew jî edalet e. Ji wê yekê Xwedê Teala heta biryar daye pêxemberê xwe jî ku edaletê bikin. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibêje we umirtu li e'dile beynekum. Xwedê Teala emir li min kiriye ku ez edaletê bêxim navbera we de. Nav we de belav edaletê belav bikim. Ji ber ku pêxember zanê aleyhî selatu weselam ev civaka hinê heger ne bi edaletê bê, ne bi wekheviyê bê nayê avakirin, ji wê yekê pêxember jî biryar daye ku insan edaletê bike. Ji vê yekê seyda divê em çi bikin? Yanî gava zarok ji destpêkê ve çê dibe yan jî fehm dibe, zarok emrê wê dibe em bêjin dibe 5 salî, 6 salî û tişta fehm dike, em her insanekî, her zarokekî xwe fehma edaletên bêxine dilî wî de. Em wî bi edaletê nas bikin. Vî exlaqê hinêk û paqij ya ku weke me gotî civak ser tê avakirin. Em ji destpêkê ve zaroka xwe bielimênin ku zulmiyê nekê, neheqiyê nekê, te'dariyê li xeyrî xwe nekê. Çawa ji xwe re dixwazê, ji xeyrî xwe re jî bixwazê. Heger em bibînin gelek cara di va em bêjin mujtemaatê ji derve mujtemaatê xerbî jî weke em dibêjin yanî zarok hêj kiçkatî ve Tu dibînê şaşîkî dibînê yan jê neheqîkî dibînê didê xuyakirin û ev tişta he ne baş e. Gelo ev exlaqê he ji ku diyaniya? Ji dêwbavê xwe. Fe ji vê yekê em jî em dibêjin lazim e zarok hêj destpêkê de ev zarokê hinê yê ku bingeha civakê ye. Ev zarokê hinê yê civakê çêdikin. Heger em dixwazin berê civakeke rast Yan jê li ser heqiyê, li ser wekhevî û edaletê divê zarokê me hêj kiçkatî ve em fihma yan jê zanîn û exlaqê edaletê em bêxine di dilê wa de, em wa bidine fihmkirin yan jê bidine eqilê wa de. Belê. Rast e wela ji xwe evaya xuliqek pîroz e dema ku mirov zarokê xwe fêrî vî xuliqê pîroz bike li ser edaletê perwerde bike û ev zaroya wek gotegotî bingeha civakê ye. Sibe mezin bibe wê mafê xwe nas bike û mafê xêrî xwe jî nas bike. Ê pêvî xwe jî wê mafê wan nas bike. Bêçilo qîma wî nayê ku kes mafê wî bi kotekî an bi awakî jê bisîne an jê bibe, bi vî awayî ew jî mafê xêrî xwe tebayî xwe nake û destê xwe nadeyne ser mafê xêrî xwe. Lê belê ji xwe jî di pirsa yekemîn de jî û a di duwan jî te herî te ayetin pîroz her wiha te qiwêtîn pêxember jî silavin Xuda lê te anîn ziman. Qur'ana pîroz yanî di erênî çilo erênî kiriye ku edalet pêk bê. Yanî dibe edalet pêk bê di hemû rewşa de? Bi rastî yanî yê ku edalet em bêjin dayî di nava însan dilê însana de Qur'ana pîroz e. Xwedê Teala weke me dîsa destpêkê de gotî ev însanê ku çêkirî zanê ku jiyana wî li ser çi tê avakirin Pê biryar jê re daye ku edaletê bike, weka me gotî dibê Xwedê Teala dibêje, Innallaha ye'muru bil-edl. Di navbera her beşên civakê de ayetê Qur'ana pîroz hene ku behsa edaletê dike. Yanî zaroka re di malbatê de Xwedê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenu qû enfusekum we ehlîkum nara. Yanî zarokê xwe bielimêne, fêrî qenciyê û xêrê bike. Zarokê xwe ji agir bi biparêze. Ev hemû jî bi çi? Bi exlaqê baş yan jî bi edaletê. Pêxember dibêje aleyhî selatû selam li ser edaleta di navbera zaroka de dibêje ittaqullah we'dîlû beyne ewladîkum. Yanî bila teqwa we ji Xwedê re hebe, tirsa we ji Xwedê hebe û edaletê bêxine nav zarokê xwe de. Ev jî Xwedê Teala dibêje inhu illa wehyun yuha. Tişta Pêxember aleyhi salatu weselam ji me re dibêje ew jî wehyê Xwedê Teala ye. Wehyê Qur'ana pîroz de heye. Yani insan bi hevjîna wî re, insan di malbata xwe de bi hevjîna xwe re Xwedê Teala biryar daye ku insan adil bê Wek hev bê, Pêxember dibêje aleyhî selatû selam dibêje Men kanet lehu imra'atan female ila ihdahuma caa yewmel qiyametî ve şiqquhu mail. Yani dibêje roja qiyametê insan gava tê kesê ku wek heviyê nekê bi hevjîna xwe re yan jê heger hevjîn wî hebin dibêje kesê edaletê nemeşênê dibêje roja qiyametê tê Yani alîkî wê xwe hene. Xwedê Teala dibêje welen testati'u en te'dilu beyne nisai welew herastum. Divê yani mana wê çi ye? Divê insan heta jê werê çi qasî imkaniyatê wî hene karibê ku edaletê bike. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam yani ya Rabî tişta ji min tê ez edaletê dikim. Hada qesmî fîma emlik. Ev taqeta min di edaletê de ye. Mana wê pêxember aleyhi salatu weselam Hemû îmkaniyatê xwe dişixulandin ku ji bo edaletê di navbera hevjînê xwe de bikî. Fe ev jî beşên edaletê yan jî maneyên wateyên edaletê di Qur'ana pîroz de ne. Di bazirganiyê de. Di dan û standin yan jê di kirîfirotinê de ev jî beşek ji beşê jiyanê ye yan jê beşê di civakê de. Xwedê Teala dibêje we ewful keyle wel mîzan we ewful keyle wel mîzan wela tebxesun nase eşyaehum. Yanî di mîzînê de rast be. Bila mîzîna te bi heqiyê bê. Kêm û zêdeyiyê neke. Gava tu tiştekî difiroşê insanekî, tu jê re mîzîn dikê, tu dixê deynê ser mîzînê, yan jê insanek malê wî li cem te ye, tu deyndarê insanekî, heqê insanekî li cem te heye, Xwedê Teala dibêje di mîzînê de adil be, xwediyê heqiyê be û insanê ku heqê wî li cem te hebe jî dibêje rast be, bila mîzîna te rast bê di kirîfirotinê de yan jê di bazirganiyê de. Bi rastî jî em çiqasî di beşê jiyanê de, çiqasî di beşê civakê de em bêjin li ser edaleta Xwedê Teala yan jê biryarên ku Xwedê Teala dayîn li ser edaletê jî xilas nabin bi rastî. Rast e. Ji xwe wek edalet dikarê bêjê emrê Xwedayî ye. Û tê weke biryarekî ji ola Îslamê. Lê belê ew rêç in yan ew deriyên ku dibe edalet tê de pêk bê li gorî biryarin Îslamê çi ne? Ez karim bêjim me gelek ji we gotin jî. Rast. Gelek ji we me gotin jî û gelek cara di beşê civakê de yan jî di beşê jiyanê de gava nakokî çêdibe, gava şer û pevçûn çêdibe di terefên misilman yan jî misilman û ne misilman jî gava em bêjin şer û nebaşî û pevçûn çêdibe. Nakokî yan pirsgirêkeke ket navbera wa de. Belê. Xwedê Teala biryarê dide ku ew kesê ku silhê dike, ew kesê ku levhatinê dike divê exlaqê wî çi bin? Exlaqê wî edalet be. Yan jê wek heviyê bike. Însanê ku bixwaze di kesa lev bênê, di terefa, di em bijin di eşîre yan jê di kesê di malbata lev bênê, heger edalet li cem nebe, heger wek heviyê neke, exlaqê wî wek hevî tê de nebe, nikarê sulhê jî bike. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de li ser vê nuqta henê dibêje, Wa in taifetani minel mu'minîne iqtetelû fe aslihû beynehuma bil-edli we aqsitu. Innallaha yuhibbul muqsitin. Yanî Xwedê Teala hiş kesê ku edaletê dike. Yanî çiqasî ev ayeta pîroz wilê manê dide ku Xwedê Teala hij wî kesî dike yê ku edaletê dike. Di navbera kesê ku tu wa lev tênê misilman bin yan jê ne misilman jî bin tu wa lev tênê divê tu bi edaletê bikî. Divê tu iqsat jî el-qisd jî ew jî mana edaletê tê. Yani dikarê bêjê weka tefsîra Qur'anê de di wateya di renga yan jê di lefza hatiye pêkanîn ji bo çê yani weka ehlê tefsîrê dibêjin ji bo tekîda edaletê yani bil edl û mana muqsitîn ew aqsitû ew jî edaleta em karin bêjin heger ne bi vê rêya hinê bê kesê qadî jî bê kesê xuyayî bê kesê rûspî bê Bixwaze levhatinê bike, heger bi edaletê neke, ew îmkaniyatê wî wê nebin ya di duwê însanê em bêjin xwediyê sultê, însanê ku hukum dike, heger ew jî edaletê neke wê berî wî bikeve zulmê. Kengî berî wî kete zulmê, zulmê li kesê bin destê wî de, kesê em bêjin li derdora wî, kesê di civakê de heger zulmiyê bike, dîsa berê civakê dikeve xerabûnê. Yanî ga heger em dixwazin civakeke paqij, civakeke rast ava bikin, kesê ku xwediyê sultê jî û kesê ku em bêjin yê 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 mensibek jî di desta de bê, divê ew jî edaletê bike. Yanî hinek beşên edaletê di vî aliyê hinê de jî em karin bêjê bêjin çi ne? Yanî her kesekî ku di civakê de karê karekî bike, jê re karekî biemnênê. Yani malbatê feqîr bin karê arîkari bê arîkarî malbatê feqîr re bike. Yani insanê di civakê de hemû jî ti ferq û cudahî di navbera wa de nebe. Yani xêr û xêratê di welat de jî xêr û xêratê ku em bêjin yê dewletê yê vî miletî werê belavkirin ev jî rêyên ku arîkariyê dikin ku edalet wekhevî çêbê di civakê de. Ji xwe. Wek ku te anî ziman ew berpirsiyar an ew serokê ku ê dewletê dema ku mirovekî adil be mizgîniya pêxember jêr heye aleyhîsselatu weselam ji wa heft kesê ku roja qiyametê dikevin bin siya erşê Xuda de û tisî di wê rojê de peyda nabin ji siya erşê Xuda pê ve yek ji ê yekemîn îmamun adil ew kesê ku li gelê xwe xwedî derkeve Pirsgirêkê gelê xwe çareser bike, qîma wî nayê cudakirin di navbera gelî wî de hebên. Wek gotî her her kes ji gelê wî bigihêje mafê xwe dibê îmamek adil û wek gotî mizgîniya roja qiyametê got bin siya erşê Xuda de be. Lê belê carna jî em dinerin girêdan. Di Qur'ana pîroz de Seydayê me dixwazim ez bêjim, di Qur'ana pîroz de tu dinerê girêdanek di navbera edalet û ayîndariyê de heye. Lê em dixwazin em nas bikin ew çi girêdanê ya di navbera edalet û teqwayê ayîndariyê de hene Wek ku hatiye ziman di Qur'ana pîroz de. Belê însanê ku edaletê dike em karin bêjin yanî hetmen ew însan jî ji Xwedê tirsa. Însanê ku wekheviyê dike yan jê ferq û cudahiyê nake xuyayiya ew însana em bêjin baweriya wî bi Xwedê heye. Tirsa wî ji Xwedê Teala heye. Gava Xwedê Teala dibêje I'dîlû huwe eqrebu lit-teqwa. I'dîlû huwe eqrebu lit-teqwa. Yanî wekheviyê bike, wekheviyê bike, bila ferq û cudahî li cem te nebe, heger tu berpirsiyar bê, ferq û cudahî di navbera kesê civakê de li cem te nebe, heger tu bav bê, bila ferq û cudahî di navbera zarokê te bila nebe, Kesê di malê de kesê ku te berpirsiyarê wayî ferq û cudahî nebe ev jî nîşaneke ku ev însanê hinê teqwa Xwedê Teala dike. Baweriya wî ya xurt bi Xwedê Teala heye yan jê rast e di baweriya xwe de. Gava Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû lîma teqûlûne ma la tef'elûn. Çima tişta ku hûn dibêjin hûn pêk naînin? Tişta hûn bi kar dikin ne weka wê ku tişta ku hûn bi zimanê xwe dibêjin. Mana wê insan gava ku tişta ku pê dibakê pêk tênê di gotina gotinê xwe dibêjê û di karê xwe de pêk tênê ev nîşana ku ev insanê het baweriya xwe de rast e. Ev insanê hinê teqwa wî ji Xwedê Teala heye. Ev insanê ku wekheviyê dike delîla teqwa Xwedê Teala ye. Pêxember Xwedê Teala yanî di rastî jî gelek ayeta de yanî di Qur'ana pîroz de jî Xwedê Teala teqwa Xwedê teqwa tirsa ji Xwedê Teala û edalet yan jî wekhevî bi hevdû ve rastî hate hatiye girêdan û pêxember jî eleyhî selatû weselam yanî dibêje kesê ku edaletê dike roja qiyametê li ser minberê ji nûrhê çêbûne. Maşallah. Innel muqsitîne ala menabirin min nûr yewmel qiyame. Maşallah. Yanî delîl e inu ev însanê hinê ji Xwedê tirs bû heta ku edalet kiriya, heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam wesfê wî vedaya ku roja qiyametê li ser minberekî yan cihekî bilind ji nûr heye ji wê yekê xuyayiya. He? Di nav kesê ku di roja qiyametê de xuyayiya ev însanê hinê însanekî adil bû, însanekî rast bû, însanekî wekhevî li cem hebû di jiyana wî de. Belê, te ji xwe te hinkî behs kir jî û edalet xwestekek xwedayî ye. Xwestekek xwedayî ye hetanî te anî ziman bê çilo dema ku di beş ji bawermenda an ji misilmana li dijberî hevdu disekinin yan dijminayî dikeve nav wa de gerov mirov bi edalet têkeve nav wa de û her yekê mafê wî jî naşê wî bide û her yekê jî sînorê wî naşê bide ku sînorê birayê xwe derbas neke. Lê çilo em ê nas bikin ku edalet xwestekeke. Û bi dijminê mirov jî. Da ku bi dijminê da ku ew kesa ya dijminê te bê jî. Li gorî yanî em ê bêjin meselen heye di civakê de dijminkî te hebê. Ne wilo ye. Û heye yekî jî tu wî nakê ne li ser nerînkê ne. Nerînê te wî li hev rast nayên. Te fêm kir çawa? Di vir de tê çawa karibê ino edalet xwestekek xwedayî ye ku tu bi dijminê xwe re an bi kesin ne li ser nerînê xwe re jî bike. Belê ev jî weke gotî xalek herî muhim e ino insan kesekî adil bê di bi her kesî re me behsa gelek beşa kir insan bi zarokê xwe re insan bi hevjîna xwe re insan di civaka xwe de gorî ku Xwedê Teala ew wecihandî pêşî wî kirî insan adil bê ev ferzeka li ser insan lê di alîkî dî de jî Însan ew kesê ku weke niha me gotî kesê ku teqwa Xwedê Teala li cem hebê wê edalet û wekheviyê jî bike bi rastî jî heger bikeve di wacib de wê bi dijminê xwe re jî wekhev bê. Kesê xwedî exlaq, kesê xwedî bawerî yan jê di navbera xwe û Xwedê Teala de baweriyeke rast dimeşênê wê bi her kesî re Adil bê, wekhevî li cem hebe. Yani em li civaka me meyzênin niha derdora me û em dibînin civakê misermana de çiqasî dijberî çê dibe li ser esasê mezhebî, li ser esasê olî yan li ser esasê irqî û netewî çiqasî kuştin û dijberî û tevlîhevî û talankirin çê dibe, çiqasî insan Bi li ser navê misermantiyê jî belkî kuştin û talankirinê dike lê çiqasî ev dijbiriyê dijberiya hebe hebe wilê jî insan jê tê xwestin ku edalet li cem hebe. Heger her insanekî kesê ku bi rastî teqwa Xwedê Teala li cem hebana ku wekhevî kiribana dijminê xwe re jî ez dibêjim belkî ew dijminatî çênedibû. Heger insan rast bane di baweriya xwe de belkî ew dijminatiya hinê çê nedibû. Yani wê weke mînakekî Umar ibn Xettab razîbûna Xwedê li ser bê yani dibêjin rojekî di kolanekî re dimeşî dît insanekî cihû wê em bêjin wê şehadiyê dike yan jê digerê jê parsekiyê dike ji xel alemê dixwaze inu alîkariyê pê re bikin Rabin Umer bin Xettab dibêje me ev kî ye? Dibêje ev insanekî cihû e. Dibêje heme bila çiqa cihû jî bê û ne li ser ola me jî bê ji xwe insanek e û ya dî dibêje erê hê xortanî kar dikir ji me re kar dikir me karî wî me feyde ji karî wî dikir niha mezin bûwe êdî nema kar bike em ê bihêlne wilê dibêje emir kir ku çiqa heyv Her heyv weke bêjin jê re ratibek yan jê meaşek jê re hebe ku îdî de em bêjin parsekiyê neke, xwestekê neke. Yani bi rastî jî insanê bawermend bê, rast bê di baweriya xwe de dîsa em dibêjin wê edalet û wekhevî li cem hebe di civaka wî de û bi dijminê wî re jî. Min va em sekinîn. Em sekinîn. Çi heye? Ji xwe te gotina xwe li kirine. Çi çêbû qey? كان كيف شغل سيدة؟ Behsa edaletê kir, me got çiqasî insan bi dijminê xwe re edaletê bike, insan wek hev bê bi kesê derdora xwe re, bi kesê civaka xwe re, Deng baş e. bi dijminê xwe re edaletî li cem hebê. Elo deng baş e. Ez ji we fêm nakim ha ka em çi dixwazin bêjin. Kalem ne bê çi ye çi heye? Ji bo çi em sekinandin ji bo çi? Deng naçe yanî. Nizam qey ka deng Jim gelek neman. Na baş wextê me heye seyda. Ye wextê me baş e. Em saet çi bûn teqrîben em hatin? Saet do ribek bû. Di do ribek? Ê walla ji qewla te ve. Aha. Na gelek neme. Em hema cê gote go uxtê ez sekinî ew li wir bersiva wî jî xelas bû. Eyna te ji wir de dest bikî cê ez ê ana pirsê jê bikim. Ji xwe jî daîmen hege mirov dên û bala xwe bidê Qur'ana pîroz û bi taybet ew kesê ku dikeve navbera du kesa de carna jê tê min herê hinin jê tu dibê qey mirov la û behnakê mirov dibê wela aha tu hat nav lepê me bîkûn ez însanekî me ez ê di navbera di duwa de safî bikim yek ji wanakê ez û wî wek gotî Em li hev nakin. Yan ez wî dijminayîk di nav wî de ye. Ya ez wî ne li ser fikir û nerînkê ne. Ez ê bêjim ya berê jî ez lê û li hiccetkê me. Di navbera min wî de ne xweş e, heye dijminê min be, heye bi awakî yanî. Ez bêm wella Xwedê Teala te anî wek gotî min te zeft kir. Te fêm kir çawa? Di vir de tu dên û bala xwe bidê Qur'ana pîroz, Qur'ana pîroz merov pê hevşiyar dikê. Di Qur'an dibê wela yehmîlennekum şene'anu qewmin ala en la ta'dilu a'dilu huwe eqrebu litteqwa. Îca bi rastî jî seyda wek Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve leqed kane lekum fî Resûlillahî uswetun hesene limen kane yercullaha vel yevmel axir. Mînaka me di hemû awayê me de Pêxember aleyhî selatu weselam. Gelo tu karê ji mer hinekî li ser edaleta pêxember bi derdorê wî re, bi mala wî re, bi zarokê wî re, bi cîranê wî re, bi civaka wî re, bi ummeta wî re û her wiha bi dijminê wî re jî. Tu karê hinekî ji mer ser bişexlê seydayê min kerem bik. Belê, çiqasî me behsa însan û edaletê kir, Çiqasî însan karibê edaletê di jiyana xwe de bike, yê herî mînak Pêxember e aleyhîsselatu wesselam. Yê ku Xwedê Teala ji mirovahiyê re kirî qudwe, weke te gotî, Leqed kane lekum fî Resûlillah uswetun hesene. Yanî bi rastî jî Pêxember aleyhîsselatu wesselam qudwe bû yan jê mînak bû di hemû exlaqa de. Yanî di rehma xwe de, di merdbûna xwe de, di rastiya xwe de û ya ya dawî jî di wekheviya xwe de. Di edaleta xwe de. Di edaleta xwe de. Di her tiştî de rastî jî pêxember aleyhî selatû weselam mînak bû. Heger însan vegerê jiyana pêxember bixwaze ji xwe re wilê mewqifa ji edaleta wî bigirê, mewqifa ji rehma wî bigirê, Çiqasî însanê bikevê em bêjin wê bikevê di medresekî de ka çawa însan di medresê de fêrî her tiştî dibê eyn însanê mirovê ku em bêjin jiyana pêxember dixwênê yan jê dibînê ku pêxember çawa teamulî dikir çawa danûstandin yan jê jiyan dikir wê em bêjin li ser vê exlaqê hinê wekheviyê ya ku li cem pêxember Aleyhî selatû selam rabûyî. Yanî wek jê mînak dibêjin yek hat rojekî însanekî bedewî, însanekî tiştekî wilê ji em bêjin usûlê danûstandinê kesekî bi qedr û însanekî merûf xuyayiya wilê bi em bêjin bi îhtîramî bi rêzgirtin bi vî kesê hinê re biştexlê dibêje çi kir destê xwe avêta em bêjin cilê pêxember aleyhî selatû selam Go û kişand, go ya Muhammed wekheviyê bika. Go i'dil, go edaletê bika. Rabû Pêxember aleyhi salatu selam go çi got? Go heger ez edaletê nekim kî edaletê bikê? Yanî bi rastî jî ku insan yê ku jiyana Pêxember xwendî aleyhi salatu selam jiyana wî çawa bû gava insan em bêjin serokek bê Însan her tişt li ber destê wî bê û wilê jî di feqîriyê de jiyan bike, ev delîleke herî rastî ye ino ku edalet li cem hebû. Ino ku bel'eks em nabêjin ji xwe re dixwest, her tişt ji xeyrê xwe re dixwest. Tiştê di ber dest li bin destê wî de belav dikir. Dida misilmana yan jê dida feqîra. Mînakeke herî baş û herî wilê giring. Di edaleta pêxember de aleyhi salatu weselam dibêjin kesekî dizî kir, dizî kir. Ew jî eşîra wê xuyayî bû, mezin bû. Hatine cem pêxember aleyhi salatu weselam çi gotinê de got filan kese hinê dizî kiriya. Wela eşîra wê mezin e û xuyayî ye, heger tu wê bisemhênê, heger tu vê însana hinê bisemhênê te uqûbê lê nekê ya tu wê uqûbe nekê. Rabû pêxember aleyhi salatu weselam çi gotina xwe ya ku em bêjin bi ava zêra tê nivîsîn got, got berî we di Benî Îsraîl de çi dikirin? Got heger kesekî xuyayî dizî kiribana got efû dikirin, semihandin û heger kesekî feqîr dizî kiribana uqûba diziyê li ser wî pêk tanîn. Rabû got çê? Got wellahî lew enne Fatîmete binte Muhemmedin sereqet yanî leqeta'tu yedeha. Mana wê inu heger zarokê mala min, birayê min, amê min kî ji malbata min diziyê bike ez ê wî uqûbe bikim. Ev delîla çi ye? Ev delîla ku insan em bêjin weke niha reşwe û wasta û mehsûbiyat ev em bêjin di qamûsa wî de nîne. Di her tiştî de her tiştî de her beşê jiyana xwe de Pêxember aleyhissalatu vesselam edalet bû, adil bû. Yani heta em bêjin bi ajala re, heta bi heywana re dibêjin rojekî Pêxember aleyhissalatu vesselam devehek dît ev deveha hinê ke inu gilhê xwe li cem wî dike. Hêstirê vê deveha hinê dihat. Fa ev insanê ku weke Xwedê Teala gotî mînak û qudweyê ji me re çi got? Got kî xwediyê vê ajala hinê ya? Kî ev ev ajala hinê ya kî ya? Got kesekî got wela ev ya min e. Got ev ajala hinê, ev deveha hinê gilhê xwe li cem min dike, dibêje tê te'dariyê lê dike, tê barê wê giran dike û tê xwarinê jî nadiyê, xwarin û avê jî nadiyê de. Yanî ev însanê hinê ku bi vê rehma hinê û bi vê em bêjin hestê wekheviyê bi her kesî re, bi kesê dijminê xwe re, bi kesê derdora xwe re, kesê heta bi ajala re, yanî bi rastî jî weke me gotî qudweya Pêxember aleyhissalatu vesselam qudweya di her beşê civakê de û bi her kesî re. Belê. Ji xwe ku em dizanin Ew kesê ku zilmê li dinyayê dike bê sînor. Wek gotî dikeve xefletê de jî û hayî ji axirata xwe namîne. Lê em dixwazin nas bikin yan em bibîzin ji devê we seydayê me. Çi uqûbe yan ewaqibê ku li ser vî pêk tên li dinyayê û axiretê li ser ew zilma ku dike. Li dinyayê û axiretê. Em dîsa behsa civaka xwe yan jî em behsa welatê derdora xwe. Yanî vê jî vê emrê ku me jiyan kirî û me dinya dîtî her welatekî xerab wî berê wê li talankirê çûyî sedema wê ya sereke çi ya? Zulma ku tê kirin. Zulma ew kesê desthilatdar yê ku dike Heger bi miletê xwe re zulmê li miletê xwe dike yan jê miletê li derdora xwe dike û li cîranê xwe dike. Ev dibe sedema sereke li ser ji çi re? Ji xirakirinê û tevlîhevî û dijminatiya di navbera yek miletî de. Yek miletê ku di yek welatî de jiyan dikin. Lê Xwedê Teala ev kesê zalim nehiştiye bê wilê her tiştî û her neheqî û her talankirinê bike bê uqûbe. Xwedê Teala dibêje, Wela tehsebenna Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. Yanî bila nekeve fikr û gomanê te de, fikr û gomanê her însanî ku gava dibîne kesek zulmê dike wê jê re bimîne. Yan jê ev zulmiye henê heme wilê wê bibûrê. Yok em dibêjin bi tirtî ji gayê cuht re namîne. Eyn wilê ya. Yanî însanê ku neheqiyê dike ji kesekê re namîne. Gava ji Firewn re nemaya û ji kesê herî xwert û herî bihêz re nemaya, wellahî di dema me de jî kesê ku zulmê dike, kesê ku neheqiyê dike, kesê ku talankirinê dike ji wê re jî namîne. Xwedê Teala wilê we'd daya, Wela tehsebenna Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. Em bêjin. Heqî daye kesê ku zulmî jî li ser tê kirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje însanê ku mezlûm bê Xwedê Teala diayê wî qebûl dike. Welo piştî demekî diayê wî qebûl dibin li ser vî kesê zalim heta belkî demek hinek demekî bibûrê lê Xwedê Teala vî kesê zalim wê hilweşênê û yan jê wê bifedihênê jî. Wê bibe ibret ji çi kesê zalimê xeyrî xwe re yan jê xeyrî xwe me xwe hedîsa pêxember dibêje li ensurennekî welew ba'de hîn. Ev bêjin weka delîl li ser gotina pêxember aleyhi salatu selam innu kesê mezlûm ser têxê hedîsa dîtir jî pêxember aleyhi salatu selam li ser kesê zalim dibêje dibêje inna Allaha la yumli lizalim Hetta îza exezehu lem yufliteh. Erê tu dibînê ev kesê hinê zulmê dike û ev kesê hinê kuştin û talankirinê dike lê Xwedê Teala bihna xwe lê fere dike. Xwedê Teala hinekî yanî dihêlê jê re çiqasî weke dibêjin ku insan yan jê teyr çiqasî difirê diçê ezmana heger çiqas ji bilindbûnê bikevê Ew ketina wî herî nexweştir e. Fe însan çiqasî zulmî û neheqiyê bêhtir dike, ketina wî jî bêhtir em bêjin meztir e jê re yan jê bêhtir di nav alemê de Xwedê Teala wî difedihênê. Yanî ev em bêjin baweriya me ya bi Xwedayê me ku însanê zulmê dike zulmî jê re namînê. Û ji hikma Xwedayiyê wek mizgînîkê Mijdevê Îmam Şe'rawî rehma Xwedê lê bê bihîsê dibê Xwedê Teala mafê kesê mezlûm ji çavê ê zalim derdixê li dinyayê berî axiretê û dibê avaya ê mezlûm dibê bi çavê xwe jî dibînê bê çilo Xwedê Teala wêneka an ecêba tînê serê ê zalim ew zalimê go Zilim li wî kesê perîşan kiriye. Ji xwe di pirtûkê me de jî hatine yek ji wa welatê me navî Xwedê min şaş neke ez dibêjim Xalid bû. Dibê di neqeba şev û rojekê de nerî got wa di zindanê de ye ew û kurê xwe. Dibê kurî gotê ya bo tu vê werdarî vê ecêbê. Ev ê got ana ev ê got di zindanê de berdevkê zindanê ê got berê li razîbûna te digeriya Ana wêneka ecêba bi serê me tîne. Berê li razîbûna te digeriya anha wêneka tîne serê te. Ya bo gunehê me çi bû? Yanî sedem çi bû? Got di navbera şev di nebeqa şev û rojekê de an di neqeba şev û rojekê de got tu walî bû anha em di hepsê de ne. Got kurê me ew nîfira yekî mezlûm bû. Me ser guhê xwe re avêt bû, me hay jê nebû. Lê Xwedê Teala li ser sekinî û em xistine vê halî de jî. Belê Seydayê moxtê me bi dawî bû. Lê em karin ji te re bêjin gotina te yî dawî tu dixwazê çi bêje beşdara temaşevana? Ez bang dikim her kesî, kesê ku Xwedê Teala xuliqandî di vê jiyana hinê û di vê dinya hinê de, Ku exlaqê herî sereke di jiyana mirova de edalet û wekhevî ye. Însan her wextî adil bê, wekheviyê bike û bangekî ez weke gotî li ser vê minbera hinê jî ez bang dikim misilmana hemû e. Kesê berpirsiyartiya misilmantiyê dike û dewletê misilman, kesê ereb û kesê xeyrî ereb jî însanê misilman bê. Em bêjin Çawa hûn dixwazin edaletî di nav miletê we de hebe, bila edaletiya we bi miletê Kurd re jî hebe. Çawa hûn zulmê ji xwe re naxwazin, wilê miletê Kurd jî dixwaze edalet û wekhevî ji kesê desthilatdar bi wan re hebe. Çawa hûn dixwazin ku heqekî we li dinyayê hebe, Heger wekhevî hebe bila heqekî miletê Kurd jî hebe ew jî em bêjin jiyana wî li ser axa wî bi romet jiyan bike weke miletê vê qa dinyayê ez karim bêjim ev jî maneke herî giring ji maneyê wekheviyê ye. Belê Seyda em jî dengê xwe digihînin dengê te û em jî li banga te xwedî derdikevin û em jî dibêjin Hemû dewletê misilmana ê ku bi navê misilmana ban xwe dikin û em ban wan saziyên ku. Di mafê mirova de xwedî derdikevin, li mafê mirova xwedî derdikevin. Em dê em jî miletekin xweda mafin. Bê çilo ûn xweşiyê laiqê xwe dibînin. Em jî divin gotxweşiyê de jiyan bikin. Bê çilo qîma we nayê go kes mafê we ji we bistîne, qîma me jî nayê go kes mafê me ji me bistîne. Em divin go mafê me bigihê me, em jî wek her miletî li ser wê erdê azad, xweş, rehet jiyan bikin bê şer û pevçûn, bê pevçûn û lêdan, em dixwazin bi rehetî go em jî wek go Xwedê Teala em dane çêkirin Xweda maf, em zêdî mafê xwe tiştekî ji kesekî naxwazin û em gelekî spasiya te dikin Seyda, te xeleka me zengîn kir bi va bersivên xwe yî giran bûha. Saeta we xweş be. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din û mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.